Silav û dembaş temaşevanên Xanî News. Em nuke yê li binara Keleha Şabaniyê. Em dê berev Keleha Şabaniyê veçin. Êk ji wan kelhên giringên Behdînan em bêjîn gelek giring e. Wekû dîroka wê gelek kevnar e. Bo zanyariyên zêdetir di gel me de bin wekû Xanî News em dê berev Keleha Şabaniyê veçin. Belê bîneran helbet ku me got em diçîn serê kela şevaniyê piştî westiyaneka gelek em westiyan mayê nîv demjimêrê piya nêzîkî du kîlometre heta du kîlometre nîva jî em piya hatîn em teqrîben yê nîva rêka kelha şabaniyê em dê berdewam kîn rêka xwe bo çendê bizanîn kelha şabaniyê û şînwarên wê û Desthilatdariya wê ji kevn de û heta nûke kê desthilatdarî lê kiribî û dîsan ew şînwarên Kelha Şabanî de heyîn bo bînerên Xanî News em dê diyar kîn. Dîsan em nike gehiştin serê Kelha Şabanî em bêjin mêrgê Kalvêrê. Li dîf wan gor zanyarê li berdest heyîn dibêjin 366 bîr li dîf salnamên salê em bêjin roj û heyv û sal hatine dirustkirin. Ji wana jî rengê gelekî li ber lehiyên barana ketibin. Bi her rengekî hebit gelek ev bîre nemayne. Bi her meremeka hebit ev bîre tenê hatine dirustkirin. Çi bû kogehkirina erzaqê em bêjin, çi bû her meremeka hebit ev bîrên henê hatine dirustkirin bo çendê ku bişên jiyana xwe li nava kelhê de derbas bikin. Wekî diyar ku ev e êk ji wan e. Cihê wê jî û li vêrê jî her dîsan jî bîrên avê jî hebîne ji ber ku wek me amaje pê day nêzîka 300 metran ser astê deryayê bilind e Kelha Şabaniyê. Kelha Şabaniyê êk ji wan kelhên giring yên ku li serdemê em bêjin mêrnişîna Hekarya em bêjin hatiye avakirin. Nêzîka pênc mîran jî desthilatdarî li vê kelhê kiriye. Ji wana jî Mîr Guhderzê Sindî em bêjin dîsan Avdel kurê wî heta digehete Mîr Hisênî em bêjin ev e li serdemê xelafeta Ebasiya em bêjin. Li vêrê gelek rêdanên mêjoyî yên giring hatine rêdan. Bo pitir zanyariya em dê xwe nêzîkî kelhê kîn. Şînwarên kelhê yên giring û zanyariyên kelhê Em dê hemiyan bi wayên berêz û xweş tivî dên diyar kirin. Bîner dija xweş tivî Kelha Şabaniyê ji bilî ku ew bîrên me gotîn 366 bîr ji bilî ku dîwarên kelhê ku diyar in Kelha Şabaniyê me got gelek rêdanên giring ên dîrokî jî li vê kelhê hatine rêdan. Û gelek şînwar jî lê hene. Ji bona jî ev wekî diyar dibit ku cihê em bêjîn meyê em bêjîn li vêrê çi bû ew mîrê desthilatdarî li Keleha Şabaniyê kirî ku firehiya wê nêzîkî. Metrek û nîva ye. Dîsan jî bi dirêjahiya du metr û nîva. Li vêrê li gor zanyariyên berdestê me keftîn ku hindek dibêjin li serdemên cuda cuda yanî li destpêkê mey em bêjin şerab li vêrê dihate dirustkirin û ava wê em bêjin ha li vêrê der çû endazeka gelek ciwan hatiye dirustkirin. Li vêrê verêja wê em bêjin ava wê dihate komkirin şinîka piştêngê dihate kogehkirin û dihate hilgirtin paşan dihate vexwarin. Helbet çêdibicî piştî desthilatdariya Îslamê jî em bêjin dîsan jî bo dirustkirina doşavê jî dihate bikaranînan. Ev e heta nûke ev şînware maye û diyar e li kelha Şabaniyê de. Kelha Şabaniyê ji ber giringiya wê dorpêçiya wê em bêjin weko xweparêzî em bêjin çar dergeh hebîn dergehê Rojava, Rojhelat, Bakur, Başûr. Ji wan dergeha jî gelek nav lê hatin gotinê. Ev e dergehê dibêjinê dergehê şeytanê em bêjin. Dergehên dî jî dergehê Babisir dibêjinê dergehên Bakur û Başûr em bêjin. Ev dergehên henê tune hatin kelha Şabaniyê. Di wî serdemê de berhindê ku ev kelhe bi temamî çiya xwe biparêzit wekû mana wan bo jiyanê. Ev dergeh tenê giringiya wan hebî çi kesê ne çiya bi rêka cihekê dî daxilî em bêjin hatina jora kelhê bibin. Li vêrê çi li wî serdemê digotê zêrevan, êlçî, heres, nobedar li vêrê bi temamî dihate kontrolkirin. Li wî serdemê ew kerestên dihatin karînan çi bi rêka rima ba. Ya giring ew e ev kelhên kelha Şabanê bi temamî tenê çar rêkên serekî hebîn, rêkê wê jî gelekî asê bîn. Kesê ne çiya zîbzî, bê destîrî, bê agedariya mîratiya kelhê bête nava kelhê. Wek me destpêkê amaje pê dayî ku em dê berevkela Şabanî veçîn. Helbet ku me amaje pê da me diyar kir ku li ser astê 300 metran ser astê deryayê em bijîn kelha Şabanî bilind e. Nêzîka sê kîlometre heta sê kîlometre û nîva em pêya hatîn heta em gehiştine kelhê. Kelha Şabaniyê ji destpêka em bêjîn Desthilatdariya wê me got pênc mîran desthilatdarî lê kiriye ji guhderzê sindî heta bigire heta digihete mîr Hisameddîn em bêjin. Ji wê ji wê rê pê de piştî navbir navbir em bêjin kelhe çi hate standin me got kelhe gelek asê bî heta digihete rîdanên salên 1919 bi serokatiya Sadiqê Birû digel Silêmanê Qutê digel hevçeperên gundên derdorên Guliya şerê Îngilîzî de jî dîsan jî serkeftineka gelek mezin dest xwe ve îna dike. Rêdanên gelhê berdewam in. Şînwarên wê jî heta nûke jî hindek ji wan mayne, hindek ji wan jî bi gorîna demî em bêjin çi wekû baran gorîna demî hatine binçavkirin em bêjin nemayne. Hêviye lêkolîner em bêjin mêjûnûs em bêjin qesta vî cihê giring bikin bo wê çendê ku bizanin giringiya kelha Şabaniyê wekû karvedanên dîrokî em bêjin çi lê hebûye etkevin da û heta nûke kelha Şabaniyê hatiye parastin ji mîrekê bo mîrekî dî. Ev e destpêka mîrgeha em bêjin Hekarî em bêjin desthilatdarên pêrê hatiye.